Bi sedema bilindbûna pileyên germê li Rojavayê Kurdistanê gelek nexweşî di nav zarokan de derketiye. Hemî cûreyên êşên zik û serî. Malbatên nexweşan dibêjin ku kehrebe tune ye û pileya germê jî pir bilind e. Ji ber wilo zarok demjimêrên nîvro ji malê derdikevin û li rastî germahiya rokê tên û ev gerim wan nexweş dixe û gelek caran nexweşî li zarokan giran dibe û bo nexweşxaneyan tên veguhestin. Dixtor wala got întîhaba miayî ji germayê û ji ava me yê ava me jî lewitiye ji avê jî ava sehî tune yê zarok vexwin ser gotî ava bexîn bidin wan a sehî bidin wan e. Û ev ma sêrom xistin destê wê du roj sê roj e û baş bû xwedê dîsa naxwe me needayê tune xwarinê dîsa wilo kêm dixwe ji ber germa îro va min wê anî muraceê. Ev e çend roj in ku pileya germê li deverê pir bilind bûye û tevgera xelkê jî li kolanan normal e. Bijîşkên pispor vê yekê şaş dibînin û diyar dikin ku pêwîst e zarok û kal di germê de dernekevin û li mal bimînin. Nemaze demjimêrê nîvro ji ber ku nexweşiyên germa rokê pir pîs in. Ravestiyê fetra hanê hararet gelkî bilind e. Yanî di teqrîben hararetê cem el-mentiqa me dibî zêdî çilî yanî. Ev harareta zêdî çilî xaseten tewqîta saet 12 heta çar gelkî te'zê ser zaroka heye. Yanî heta ku karebe hebe wele tune be gerek zarok dernekevin şarê vê fetra hanê de yanî. Xaseten zaroka umrê wa kêmî 13 sal e. Xaseten ku cihûd bikin yanî mesela tu pê bilîzin ew şixulekî bikin ew ev hanê memnû e di umrê kêmî 13 sal di bin 13 sala de yanî. Ji ber qutbûna kehrebê û germa havînê, piraniya xelkê demên xwe dervî malê derbas dikin û bi berdewamiya krîza kehrebê gazinên welatiyan jî berdewam in. Desteya Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser dibêje, eger Tirkiye para Sûriyê ji ava Feratê qut bike, ev kêşe dê wiha bimîne û çareser nabe. Ekrem Salah Kurdistan 24, Qamişlo.